Dem baş bînerên hêja careke din bi xêr hatina we dikim dê xelekeke nû ji weşana zindî ya Facebooka Dengê Amerîka û Hunera Dîjîtal. Hêvîdar im ku tenduristiya we baş be û em ê hinek tişta îro pêşkêşî we bikin. Tiştê berî me sende û em ê carek din dubare bikin û bînin ber çava hûn çawa karin bi kêr bînin, bi kar bînin û wan têxin xizmeta afirandina berhemê xwe. Silav kak Ferhad roja te bi xêr. Luqman merheba ji te re silav û hêvî dikim tu jî baş bî. Hêvî dikim hemû temaşavanê me yê hêja li her derê cîhanê ku niha me dibînin wan jî demekî xweş derbas bikin. Weşanekî nû ya hunera şêwekariya dîjîtal bi pêşkeşkirina hunermend Luqman Ehmed dest pê kiriye. Li ser hunera şêwekariya dîjîtal hêvî dikim ku hûn jî bi me re bin heta dawiya programê. Rexne û pêşniyarê xwe ji me re bişînin û pirsekî we heye li beşa komentê ji me re binivîsînin ku ez bigihîjînim Hunermend Luqman Ehmed Hunermend Luqman Ehmed bersiv bide. Ji kerema xwe ji me re binivîsînin hûn li ku tevlî wê weşanê dibin, li ku me dibînin û daxwazên we çi ne li Facebook û YouTube'a Dengê Emrîka. Luqman ez bi soranî jî bi xêratin bikim. Ezîzan û xweşewîstan Pexşekî ڕاستەوخۆی دیکەمان لەسەر هونەری شێوەکاری دیجیتاڵ بە پێشکەشکاری هونەرمەند لوقمان ئەحمەد دەستی پێکردووە، هیوادارین لە هەر کوێی جیهان کە ئێستا ئێمە ئەبینن کات و ساتێکی خۆش بەسەر بەرن و دوور بن لە پەتای کۆرۆنا کە وابزانم لەم ماوەی دواییدا زۆر بۆتەوە لە سەرانسەری جیهانە. خۆتان بپارێزن، ڕەخنە و پێشنیارەکانتان بۆمان بنێرن، پرسێکیشتان هەبوو ئەتوان لە بەشی comment بۆمان دایبنن کە من بیگەیەنمە هونەرمەند لوقمان ئەحمەد و ئەویش وەڵامتان بداتەوە، لەگەڵمان بن لای خۆتانەوە ئەگەر بکرێت چ لە یوتوب چە لە فەیسبوک بەشی کوردی دەنگی ئەمریکا بڵاوی بکەنەوە ئەم پەخشە ڕاستەوخۆ کە بتوانین بەرنامەیەکی سەرکەوتووترمان هەبێت لوقمان کەرەم بکە. بەلێ فەرهاد گەلەک سپاس بۆ ئەڤ ئاخەفتنێ تە و پێشوازی کرنا یا mêvan û bînerên me yê hêja. Em dixwazin îro vegerin li ser tiştekî Ferhat behsa wê bikin, ew kereste yan alav yan tiştên ku di nav bernama Procreate de hene ku alîkariya kesê hunermend ya kesê afirîner ya kesê ku bi kar tîne ew Procreate, bernama Procreate karibe fêdakê sûdakê ji wan bigire û wana pir girîng in di bo afirandinê de. Ew veşartî ne rastî ne li ber çavan e. Tiştê ku li ber çava firçe ne, bo reng in, ew tiştana bes ewana. Ew tiştê ku hene ji bernamê dinê anîne da ku karibin alîkariya kesê hunermend bike ya kesê ku ew programê li ser kar dike ji bo ku karê wî asan bibe, gelekî asan dike bi rastî. Yanî karê ku heger meriv cihekî din bike wê belkî demek dirêj bixwe. Ew her du yan sê gav hene kerestene yan jî xalên girîng in di nav vê vê programê de. Ewana dihêlin ku Rê sivik bibe, riya me re kurt dibe. Em îro behsa wan bikin du tiştê pir girîng in, Clipping Mask û Alpha Lock. Clipping Mask çi dike? Heger me re şiklekî, formekî çêbike, em bêjin çarkoçeyekî yan groverekê çêbikin. Heger em bixwazin tiştekî hundirê wê çêbikin, dema ku Clipping Mask tune be, em gelekî nikarin wê kontrol bikin ji ber ku destê me re carna derdikeve, hinekî derve, hinekî bi jor diçe. Eweya zehmetiyekê gelekî dide kesê ku li ser kar dike yanî bixwaze berhemekê biafirîne. Clipping mask ew riya kur dike tê qatekê li jor çêbike û clipping mask ya jor bi ya binî ve girê dide ya serekî ya ku te çêkiriye. Clipping mask qatek nuh e ew qata pêv girê tê pêv girêdan û nahêle hemû tişt di hundirê wê qatê de tê wê layerê de tê bikaranîn. Ji ber lo jî gelekî girîng e. Û ya dinê jî El-Felak, El-Felak dan û sendayê bi çî piçek cuda ya nefs yanî em bêjin wek wekî karê ê Clipping Mask hema dikare bêje dike. Lê belê El-Felak bi reng dan û sendê dike ne bi qatê ne bi layerê bi renga reng bi kar tîne û li gor reng em bêjin karîgeriya xwe dike. Ka hevdûr em binerin hinekî bê çawa yê û em ê hinek tişta jî biafirînin bi riya Alpha Lock û Clipping Mask da ku em karibin hinek tişta xweşik û baş biafirînin û çêbikin. Em werin bernama xwe Procreate wek hûn dizanin Procreate em ê vekin û em ê pelek nû vekin berî her tiştî. Ez werim li vê de ez bêjim me berê hazir kiriye. Niha pelek vekir û ez ê li ser vê pela pelan vala yê ez bera hinek reng dînim ser. Û ez şanî we bidim bê ka çiqasî rola a Klîpên Mask û El Falak heye. Ji bo ku xwanê bike ez rengekî dagirim, rengekî bera tarî bi hinekî, hinekî din tarîtir bikim. Em bi vî rengî çêbikin. Tarî bû niha li cem e û ez werim qatekê nuh çêbikim. Qatek nuh me çêkir û ez ê werim firça xwe hinekî bela ronî bi ji ber ku em dixwazin diyar bibe ka çi em çêdikin. Min ronî kir û ez werim ser monoline. Monoline ku di kaligrafî de ye. Çima em bikar tînin? Ji ber ku tê girtin û em karin rengê xwe dagirin bi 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 şêwazekî asan. Niha ez ê wek nimûne groverekê çêbikim. Destê xwe dînim ser, bihêlim, destê xwe ranakim, tiliyek xwe dînim ser ekranê, wilo li cem me hat çêkirin û heger ez li ser destê min î çepê ev alav hene, alavê ku alîkariya min dike, yek ji wana wek tîr e, ev ya dihêle ku bê girtin. Îja ez karim wê bînim ortê. Ji bo ortê û dûrbûnê hûn dibînin wextê ku ez dilivînim xetek di navbera di naverasta pelê derdikeve. Ew çi dike? Ew ji min re bi rengekî otomatîk tîne ber çava ku ew şiklê min çêkirî li kwî de ye. Ji bo ku têkev nêviyê pela min orta pelê de ew li halê xwe çêdibe. Li binî hûn dibînin li ser dest li xwarê ser destê min çepê ew snapping heye ew ya dihêle li otomatîklî ew jî ji photoshop wan anîne dihêle şiklê ku min çêkirî li halê xwe ji ber xwe ve derê tê girêdan. Min bala xwe dên wextê ez dibûm tînim tê rastî wê şikl ew xeta tê xwanêkirin. Ana dêmekî şiklê min e bala xwe dênê her du a di nêviyê tabl ana di nêviyê kaxezê de ye. Ez bara bên nêvî. Ahwlo. Niha ev şikla li cem me çêbû. Dibînin? Şiklê me ana di orta kaxizê de ye. De ka ez çawa bikim? Ez ez werim tiştekî li hundirê wê bera ez dagirim jî bi reng. Niha ez ê tiştekî li ser wê çêbikim. Ez werim rengê şîn ji bo xanê bike. Û dîsanê firça min hûn çi firçe be ê ku bixwaze kar bike bi çi firçê be lê belê ez wilo bera ji bo ku xanê bike wextê ku em da renga dagirin çilo derdikeve. Niha firça monoline heger ez tiştekî li vê de çêbikim. Hûn dibînin derdikeve. Ha biborin li ser xeta li ser li ser wê çêk ez ê qatek nuh çêbikim. Niha ez bixwazim ez çiyakî li vê de çêbikim. Heger ez werim ez nikarim kontrol bikim destê xwe. Min çiyak çêkir ez nikarim kontrol bikim xwe şik rast derkeve. Niha min dagirt bala xwe dênê çawa çêbû. Heger ez bikim clipping mask wê çawa bi niha min ew şikla çêkir. Heger ez werim ser wê na û ez ji li jor ser wê qatê ez carekê bitikînim li cem min lîstak derdikeve. Lîsta min hinek tiştê de ne alîkariya min dikin ji bo ku ez karê xwe asan bikim. Li cem min du tişt sê tiştê girîng hene, mask jî heye û clipping mask heye û alpha lock heye. Piraniya ku bi kar tên ê ku ji me re pêwîst in, clipping mask û alpha lock her du gelekî girîng in. Mask jî bi kar tê lê belê mask di gelek ciyê taybet de tiştekî ku taybet be ew em bi kar tînin. Piraniya karê ku dibe bi clipping mask û alpha lock e. Clipping mask heger ez klîk bikim bala xwe dayê bê çawa bû. Wenda bû. Ew ciyê derûberê wê ê ku derketibû çû. Ji ber vî hawî karê me re gelekî bi rêk û pêk diçe. Dernakeve xet li gor wê bala xwe dên heger ez ji wer mezin bikim hûn dibînin xeta wê pê vi tê girêdan. Bê goz tiştekî bikim. Meselen heger ez clipping mask rajêmê bala xwe dayê çawa derket. Îja ez werim rajim jê bir û ez werim jê bibim ji vê de. Gelekî wextê ji min dixwe û ne rast derdikeve. Hûn dibînin çawa derdikeve. Hinekî valabûn tê çêdibe, destê min ne rast derdikeve. Ji ber wilo pir zehmet e ku mere wilo bike clipping mask. Ev karaya ji min re asan dike û ez werim dîsanê ez werim bêm clipping mask. Bala xwe dayê bê çawa derdikeve. Ji min re karê me asan dike. Ya dinê clipping mask wilo ye. Her tiştî hûn bikin ez veya rajêmê ka em werin ez tiştekî resim bikim. Ez werim kanê em yekê ewra bînin yan jî bereqe. Ez bêjim. Em werin ewra. Baş. Û ez werim li vê de rengekî çêbikim. Bala xwe dê dixwazim di hundirê vê de tiştekî birisimînim. Bala xwe dê ne çawa derdikeve. Hûn dibînin çawa ji dervî wê derdikeve. Ez naxwazim ji dervî be, ez dixwazim di hundirê vê groverê de be. Ez çawa dikim yekser dîsanê min ser wê çêkir, ez ê ez ê rajê min dibê ku qatek nuh be. Em ê ana werin ser wextê çi ferqa clipping mask û alpha lake. Niha ez ê qatek nuh çêbikim û ez ê werim boyaxa xwe, rengê xwe dînim vê de ewra çêbikim. Me ewr çêkir, rengê jî bi çekî biguherîn têxim nav du de. Ewlo me kir. Heger ez werim veya bikim klîp bala xwe dênê li jor ne clipping mask e. Eger min kir clipping mask niha çi bû? Niha heme tişt ket hundirê vê groverê de. Tiştek nema. Asan dibe ji min re ez karim karê xwe bi asanî derbas bikim. Baş. Niha em werin ser alpha lak. Alpha lak çi yî? Li ser qat bi xwe em ê kar bikin bi reng derçi. Niha ez werim ser veya ser ev groveranê min qatek nuh çênekirî ez werim min klîk kir û ez jêr bêjim alpha lak. Wextê ku mere dike el falak li dora şiklê goheyê qata me li dora wê vala valayî çêdibe. Niha dîsanê jî ez werim çi bikim dernakeve hûn dibînin dernakeve ji dervîna. Min firça xwe ez dibim jî hûn dibînin firça min derdikeve niha lê reng dernakeve ji derve reng giştik di hundirê vî şiklê gom çêkirî di hundirê wê de yî. Ev jî gelekî alîkarî dike. Lê belê el falak Ji bo çi ye? Ji bo reng e. Wextê ku qat ji me re hebin baştir dibe ji ber ku qat alîkariyê dike. Heger tu şaş bû dikare biguherîne, dikare dubare bike, dikare ez bêjim kapî bike jê. Ew ya alîkariyê bêtir dike. Niha vana giştik dibin yek perçe. Bala xwe dêne el falak dibi yek perçe. Heger ez bixwazim niha ez hinek tişta biguherîm tê de wek Gaussian blower ez bikim. Niha gişt têkelî hevdû dike, rengê zer û ê şîn û gişt têkelî hevdû dike. Lê belê clipping mask cuda dike. Clipping mask li halê xwe yê ka ez wê rajêmê. Ez werim clipping mask. Clipping mask qatek li halê xwe yê. Eleqa wê jê tune yê. Min niha yek çêkir qatek nih û ez werim ez hewlo bikim. Û ez rengekî din jî têxim nav de ji bo bibînim bê çi qase ferqa wê heye. Û ez werim bêjer bêjim clipping mask. Ana bo clipping mask du qat cem çêbûn. Heger ez werim Gaussian blower ji bo ez wê têkel bikim, niha min danî ser. Heger ez awlo bikim, hûn dibînin rengê zer nakev nav de, rengê tenê ê ku min çêkirî, ew qata ku min li ser kar kirî, ew tenê ê zer wek xwe dimîne. Heger ez bê bala xwe tenê wek xwe dimîne. Nayê eleqayê ji hevdû tune yê, her yek li halê xwe yê cuda yê û ew alîkariyekê dike ji ber ku qat bi qat baştir dibe û piraniya Kesê ku kar dike bi rastî wek şopandina min jê re piraniya wan bi çîkê bi kar tînin. Ez dibêjim rengê yê ku clipping mask bi kar tînin ji ber clipping mask asantir dike kar dikare qata xwe carna duplicate bike, dikare copy bike, yanî mere bêtir asantir ji bo kar. Dikam hinek tişt çêbikin niha. Ez bawer dikim wilo baş e ji bo we yê niha me nas kir firqa Elfalak û û Clipping Mask ku her du jî li ser qata derdikevin. Yanî wextê ku ez hatim aliyê layer pala xwe dên aliyê destê rastê li vê de li cem ciyê ringa li vê de di wek sindoqe yan du çarkoçe hene ez li wan xînim li vê de li cem min layer derdikevin. Qatê xwe wextê ez çêdikim heger ti klîk bike ser Bitikîne ser qatekê ji kîjan qat bi, bala xwe lîstek dirêj derdikeve. Çawa tu nav biguherîne, tu kapî bike, tu wê biguherîne, tu îca di nav de jî elfalak û mask û klîpên mask heye. Evana pir girîng in. Evana dibê ku mere xwe li ser fêr bike ji ber ku bi rastî hinek hinek kesa pirs kirin ji min ku ev elfalak çawa ye yan jî klîpên mask ji ber ku ji bîra dikin dema ku kar dikin heger tu ji bîra bike Karê mere gelekî tevlihev dibe, mere nizanibî ka çawa organize bike. Baştir go mere xwe ser vana fêr bike çend cara heya go tê keve nav praktîkê di nav karê mere de wana kar asan dikin. Niha bevdûre em hinek kar çêbikin û em binerin bê ka çiqasî alîkariya me dike. Niha veya wek test bû em ê herin niha yeka nuh berhemek nuh çêbikin û ez werim bêjim Li cem me 2300 pîksel bi sê hezarayî me anî. Berî her tiştî. Ez werim rengê binî. Ev rengê spî ye, ez dixwazim rengekî dagirim ya hûn dikarin bihêlin spî. Bes baştirîn tişt ku rengek bê dagirtin ji ber ku ew rengê wextê ku me re dadigire xweşikbûnekê dê. Di karê me re reng bêtir diyar dibin. Niha ez hinkî tarî bikim rengê wê na min da girt bi vî rengî. Ez dixwazim hinekî berî ku ez karê xwe bikim ez hinekî vê de hinek kar bikim tê de ji ber ku tarî ye ez dixwazim hinek tişta wilo li ser rengê wê piçekî guhertinê têximê de. Heger ez werim ser ser renga piçekî rengê xwe vekim. Wilo û firça monola ez herim ser airbrush. Niha li vê de ez hinekî reng hûn bala xwe dênê zê mezin bikim firça xwe ez wilo di ortê de xwanê dibe di ortê de biçekî wilo reng dîtînim ji ber ku ji bo cudabûnek têkevê de û her carê ez karim hinekî dinê jî vekim ah wilo Bînin. Ez wilo bi vî rengî baş bû ji min re. Ez kar îcazê werim ser Gazian Bluer û ev eya dihêl çi bi wê têkelî hevdû bikim. Ah wilo. Ji min re baş hat wilo. Besî min e. Vala xwedê ortayê valabûnek wilo rengekî sivik êdî di ortê çêbû ji ber ku ez naxwazim giştik yek reng be. Niha ez ê werim qatek nuh çêbikim. Qata nuh Ez dixwazim şiklekî çêbikim û di hundirê wî şiklî de şiklê ku hûn bixwazin. Hûn bixwazin ça bi girover be, ça koçe be, çi hez dikin hûn karin çêbikin. Em ê tiştekî biafirînin û di hundirê wê de jî em ê hinek wêne çêbikin. Niha firça xwe bikim monoline dîsanî kaligraf mezin bikim. Grovera xwe ya yekê çê bikim, hewlo bisekinim li ser, bikim serrast, min da girt û ez ê werim wê bînim naverast. Hewlo. Besî min e. Niha ez çi bikim? Niha ez ê yekê dinê jê kapî bikim, duplicate, bo di do. Ya binê ez ê werim wê bigirim, min destê xwe danî ser, werim min girt û ez ê wê daxînim. Wextê bala xwe bidên wextê ez digirim ji ber ku Snapîn heye. Wê girê dibe dûrbine bala xwe dêne çawa xet derdikevin. Wextê ku rast hewlo dibe, diyar dibe ku ew rastî wê ye. Temam, li gor ya jor e. Niha li cem ew şikla jî çêbû. Ez ê niha werim ser qatek nuh çêbikim. Niha ez ê qatek nih çê bikim li jor, qatek nih çê kir û ez ê werim li vê de bala xwe dênê. Wextê ku ev ê ku şikil ji mer çê dike, şikilnî vala bê ku tu bi xeta çê bi yanî bê tu bi firçê çê bike berê alîkariya me re dike. Li vê de rêtay çarkoçe derdikeve. Şikilê çarkoçe min danî ser niha û ez ê werim Hewl bidim ku me bala xwe dêne me qatek nih çêkirî li jora wê na ez dixwazim şiklê xwe bigînim hevdu. Ah biburin. Îsanê werin vê de. Hewlo li cem me hat dagirtin, min rengê xwe dagirt. Niha hûn dibînin hinekî zêde çêbûyê, ez ê werim îja a kêleka wê, wê bigirim. Çekî bim jor. Ez ê werim ya. Frî ya li kêleka wê ji bo ku xweşik derkeve û li vê de jî xet ji xwe li halê xwe derdikeve ji min re diyar dibe. Dîsanê werim. Kazmer niha wilo gelkî baş derket. Bala xwe dênê me şiklek çêkir. Niha ez ê wan bigînim hevdu. Her siya bikim yek qat. Wan bikim merc bi hevdu ve girê bidim. Li cem me ev şiklek hat çêkirin. Niha ez ê werim qatek nih veya duplicate bikim. Niha min duplicate kir û ez ê ya binî rengekî din dagirim. Rengekî ji ber ku ez dixwazim bikim wek siyekê wek çarçewakê li dora wê na. Ez ê werim. Reng vî rengê hanê bînim lê tarîtir. Hewlo be. Û ez ê wî dagirim bi reng. Niha nexuyanê cem e ji ber gotbinî de ye. Ez ê werim wê yek bigirim hêdî mezin bikim. Niha Ji ber wilo baş e. Ez lê binerim baş e. Niha bala xwe dêne çawa cem çêbû. Me şiklekî vî awayî çêkir û ez niha werim yanî li ser vê ev şiklê ku em çêkir bi dilê min e. Em hîn karin li ser kar bikin. Hinek tişta din jî li ser bikin. Lê belê em ê ana wilo bihêlin li dû em ê werin çi lazim e ji me re ji bo ku em wî şiklê xwe ava bikin. Niha di hundirê vêya de em ê hinek wêne çêbikin. Qatek nih çêbikim, em li ser wê kar nakin. Qatek nih, em dikarin elfa lak çêbikin, elfa dikar di hundirê wê çêbike. Bes çi dibe elfa lak? Wê me wê piçek karê me zor bike ji ber ku em kapî bikin wê zehmetiyê bidime. Bera baştir em bikin her carê bikin bikin clipping mask, clipping mask, clipping mask heya ku şiklê ku em dixwazin çêbikin. Niha ez ê werim Ez berî ku ez herim Clipping Mask, em ê werin ser veya bera Alpha Lac ji bo reng. Ez ê reng biguherîm tenê. Ez şikil çênakim. Alpha Lac, min kir Alpha Lac û ez ê werim şiklê wê bi çikekî biguherînim. Bera werim şîn firça xwe bikim airbrush ya mezin û li jor hêdî biçûçik bikim, bibim jor piçekî vekirîtir bikim. Ji bo xweşikbûnekê bidê ahwilo. Hinekî zer jî têxim nav de, piçekî zer li binî alvê de, di orta wê de. Hêdîka diyar dibi ji we re ez bawer dikim. Ahwilo ji min re baş hat. Niha ez ê werim qatek nuh a min çê kiribû, we dît bê çi ferq ne, el felak min rengê wê guhert ana ê qata nuh ez ê şikil çê bikim ser wê na. Niha ez hatim vê de û ez ê wê jêr bêjim clipping mask. Min kir clipping mask ji ber ku ez naxwazim şiklê min ji derve derkeve. Werim firça xwe jî bikim ya em bikin calligraphy, monoline û ez niha şiklê xwe yani tiştê ku ez dixwazim ez wê biguherînim. Ez ê werim bikim rengê şîn. Şînê vekirî hêdî hêdî ji ê werim. Hûn karin li vê de renga ji xwe re dîne li gor dilê xwe. Lê ez veya bi kar tînim rastî ev veya ji ber ku gelekî asantir e ji min re. Niha ez werim pêşî berî her tiştî qatekê çêbikim li vê de ciyakî. Ez ê bigirim heya dawî wilo ez digirim. Min girt yek dagirt. Ev yek ji min çû. Niha ez qatek nih çêbikim. Qatek nih. Bala xwe dêne clipping mask e. Tiştek dernakeve ji derve. Ez ê a dinê jî bikim clipping mask. Û dîsanê rengê piçekî biguherînim. Tarîtir bikim. Hewlo. Her carê bi toneyê renga bilîzim. Me ew jî dagirt. Niha ez ê werim qatek nuh çê bikim. Dîsanê clipping mask. Û reng piçekî dinê tarîtir bikim. Û dîsanê werim. Nexweşik derket. Ez werim hinekî. Ew jî hat dagirtin. Eger ne bi dilê we bala xwe dê hûn karin biguherînin. Karim hinekî daxînim ewlo xweşiktir bû. Niha ez werim qatek dinê jî çê bikim û ez wê jî bikim clipping mask ji bîr nekim clipping mask û ez werim veya tarî bikim ewlo û hinekî Dagirim. Hewlo. Li cem me dibêm qey wilo baş e. Şiklê wê nas hinekî bilind bikim. Ya ez biguherînim wilo bira wek xwe be wilo baştir dibe. Niha hûn dibînin şiklek li cem min çêbû. Ez werim vê de jî qata vê de yekê dîsanê clipping mask çê bikim. Û ez ê werim piçekî şiklekî din çê bikim li vê de dîsanê rectangle û şiklekî li jor ahwilo. Ez ê werim rengê wêna dagirim bi vî rengî lê vekirîtir. Ahwilo. Cem min şikla jî hat dagirtin. Niha ez ê bala xwe dêne şikil cem min hêdî dî derdikeve şiklê ku ez dixwazim. Ez ê werim li ser çiya kar bikim û li duwêna jî ewrê xwe baş çê bikim, tiştê ku ez dixwazim derbasî nav bikim û ez hêdî hêdî bikim ciyê ku ez dixwazim armanca xwe. Niha ez werim ser çiya yek bi yek ji wana ya jor ya pêşî. Li cem me firçak heye ji bo ku em hinekî guhertinê tê dibikin. Firçak heye ku hinekî wek rengê ê ku Rengê çiya bide. Li cem me organîk tiştê çê kirine, firçe amade kirine ku alîkariya me re dike. Ez werim ser yekê ji wana bi navê Mountain. Mountain Ash yanî xweliya çiya. Û ez ê rengê wana yek bi yek, ez ê rengê ku min neqandî. Ez ê werim ser wêna bala xwe bidênê min ew renga neqand, firça xwe biçûçik bikim, wê mezin bikim, hewlo. Û hêdî hêdî li jor ji xwe elfa lake, ji xwe clipping maske dernakeve ji derve û ez ê biçûçik bikim hêdî hêdî ewlo. Ji ber ku dixwazim çiya jor de ne rast derkeve hinekî xweşikbûnekê bide. Ez hêdî hêdî bi serê qelemê, bi serê firça xwe li jora li ser qiraxê zîn jî mezin bikim ji bo xanê bike. Hema li ser wê ez diçim. Ew çiyanê ku dar li ser wanan e wilo xanê dikin ji dûr ve. Niha cem me ev baş çêbû. Ez ê werim belkî baş cem we diyar nabe hewlo bêtir xwanê dike. Wextê ez mezin bikim. Ez werim ser ya dinê rengê din ya binî û ez dîsanê werim rengê bineqînim. Destê xwe danî ser min ew renga neqand û ez ê werim firça xwe dîsanê ya Mountain Ash ez ê bikar bînim û hêdî hêdî dîsanê werim serê çiya, qiraxa çiya hinê hêdî hêdî gelkî bilind nakim wilo nakim tenê li ser xeta wê êdî ka bikar bînim. Dibînin ez wê ta digirim hema qiraxa wê tenê lez çê bikim û ya dinê jî û werim qata bin wê dîsanê rengê jî biguherînim hêdîka hewlo bikim ew jî eynî kar e wek berê karê berê me kiribû û ya din ez ê werim rengê biguherînim û hêdîka li jor ew jî hinek tişta lê zêde bikim qiraxên wê. Niha li cem me baş bû. Em dikarin hinek hinekî wilo dûrbûn û kûrbûnê jî bidin wêna. Heger ez werim ser ya yekê û ez werim firça xwe werim ser ya dawî û firça xwe bikim ser Clipping ez bikim ser airbrush û hinkî daxînim veya bira rengê vekirîtir be. Ji ber dixwazim hinekî spîbûnê bidê me. Hewlo binî tenê de piçikekî. Û werim ya dinê jî ev jî rengê wê nav bigirim û li cem xwe reng biguherînim spîtir bikim piçikekî. Di binî de li qiraxê hewlo hêdîka bidê me. Û ya din jî ez werim vî renga bigirim. Ez rengê xwe vekim piçekî. Niha hinkî vekim, hewlo mezin bikim. Hêdîka li jor bînin. Çawa ez bes tenê ji binî di. Dixwazim lo wek roniyekê bidê û a pêşî ne lazim e ji xwe. Bala xwe dêne şiklê min çawa çêbû. Niha ez hinek ewr çêbikim li jor û em bêjin tava heyvê çêbikin yan jî tiştekî wilo ciwan çêbikin li jor. Ez ê werim qatek nuh li jor çêbikim. Qatek nuh çêkir. Qata nuh dîsanê wê jî bikim clipping mask. Û ez werim rengê rengê xwe bineqînim. Ez karim bi bi ya bi xita çêbikim ya jî bi firçê çêbikim. Ez ê rengê xwe bira ev renga bi û hinekî tarî bikim. Hinekî bira tarî bi. Aha hinekî hewlo. Ew renga baş e ji min re. Firça xwe bikim monoline. Bikim monoline û li vê de hinek ewr çê bikim li jor. Girt. Da girt wilo. Û ya dinê jî aliyê din. Belê Luqman di heman demê de Arî Rauf silav şandî em jî silav dişên li Facebookê. Silav serçawa. Silavekî taybet ji Arî re her tim bi me re ye. Ji weşanên zindî re em gelekî spas dikin. Niha ez hinek kulo tiştê biçûk çêdikim bala xwe dênê. Îja ez karim li vê de me anî ji bo gumnas bikin te dî me behsa klîpên mask wan dikir. Em dikarin çi bikin li vê de ser bikin alpha lag. Alpha lag ji bo ku ez tenê ser wan renga kar bikim. Me niha li cem min klîpên mask kir lê belê ez dixwazim alpha lag jî li ser zêde bikim û ez werim firça xwe rengê wêna piçekî tarî bikim yan jî zer ahwilo ji ber ku ez dixwazim hinekî şikil bidim wêna xweşiktir bibe. Li kêlekê li binê wêna werim bikim ser airbrush û bera medium bi di binî de di binê ewr de hinekî hêdî destê xwe li ser dibim ji bo ku xanê bike. Û tarîtir bikim piçekî bînim ê de. Dernakeve ji derve. Ez çiqasî derxîm ji derve jî destê min ew dernakeve. Ji ber ku min kirî alfalak, alfalak nahêle firça min derkeve ji derve. Niha ez werim ser vê qatê dixwazim hinek tiştên çûçik çê bikim. Werim ser clipping mask, werim ser kaligrafî. Ji dûr ser vê qatek çêkir dibê ez qatek nih çê bikim. Qatek nih ew jî clipping mask e li jor. Ez dagirim. Vê de jî piçekî Em dixwazin rengê baş derxînin. Ahlo. Ka din jî vê de çê bikim. Pirça xwe ez bikim airbrush û ya biriya mezin. Veya jî piçiyekî zelal bikim. Werim ser herfa n. Aholo. Baş e niha cem e. Bînin ez ê niha çi bikim? Niha şikil cem e hat xwanêkirin. Ez ê werim îja li jor qatek jora gişa qatek nuh çêbikim. Werim groverekê çêbikim. Bi werim groveran bira rengê vekirî bi ah wilo serê vekirî û bikim kaligrafî monoline û vê de groverekê çêbikim. Wilo destê xwe dînim ser. Çekî biçûktir bikim. Wilo besî min e. Dagirt. Li cem ez dixwazim çi bikim niha? Veya piçekî zelal bikim. Yanî ez wê ji hevdû ji ber ku hatî dagirtin. Ez ê werim ser Gaussian Blur. Gaussian Blur çi dike wê ji hevdû piçekî cuda dike wek dike wek xemamê. Ah wilo. Ji min re baş bû niha. Û ez çi bikim li jor? Ez werim li vê de roverekê çê bikim bi ah beyanê. Beraqil li ser jorayê be. Hewlo werim rajim firça jêbirê. Lazim el serê çê bikim. Jêbira min jî bira ev be. Bala xwe denê bê çawa ez werim wê bînim hinekî çûçik bikim. Niha ez hinek dar jî dînim pêşiya wî na. Hinek darê hazir berê hene. Ez ê werim ser qatê qatekê çê bikim qatek nû û ez ê bikim vê qata ez ê bînim bera qatê kev ser ahvê de do bikim clipping mask û ez ê wê bînim darê xwe bi reş li vê de cem dar hene darê hazir hene mere kar çê bike bi wek firçe hatî çêkirin. Niha li cem ev darana şiklê dara eger ez klîk bikim jor Bala xwe dêne çawa derdikeve ez karim mezin bikim hinekî din hewlo wilo wilo biçûk bikim biçekî. Niha li cem hûn dibînin çawa min şiklek vî rengî çêkir biçekî werim a binî binî ji ber ku rengê wê nazê hinkî li ser kar bikim ez ê werim firça xwe bikim dîsanê werim airbrush. Û bi wî rengê hanê ya mezin û ez ê piçekî zelal bikim ji ber ku tarî hinekî ji min re min destê xwe danî ser reng ez ê zelaltir bikim. Ewlo hêdîka li xwar dibînin li dora wê na. Piçekî din zelal bikim her carê hêdî ji bo ku xweşikbûnekê bidê û firça xwe biçû. Û ez ê werim. Ez ana vana giştika karim bikim yek perçe yan bikim yek grûp. Ez li vê de deynim. Ez veya tenê nabim bes ez ê wan gişa bineqînim. Hewlo ez ê yek destê xwe bînim ser aliyê bikişêm aliyê rastê. Wan digirim giştika dixim jêrî destê xwe li duwêna jêr bêjim grûp. Min grûpek çêkir. Niha li cem min ev ev grûpa Kiştik bûn grûpek li cem min. Wela Xwedayê ez ev grûpê hanê ez çilo karim bikim ez karim bi dilê xwe li ser kar bikim. Ez werim qatek nuh çê bikim û firça xwe bira serekî vekirî be ya jî em bêjin bira ev reng be û ez ê werim bikim dîsanê jî klîpîn monoline li jora wê Xetekê rast çê bikim. Holo. Bi rastî pir xweş bi Luqman dîmenekî pir xweş dide û demekî kin de wisa bê çêkirin. Eh. Ji me re kare gelek dizanim em dikarin şiklekî jêr wek ez bêjim niha dibîne ev ev grûpê ku me çêkirî ez niha jê duplicate bikim. Min duplicate kir a binî ez karim werim vê dewxtê klîk bikim. Flatten hey flatten çi dike Ferhat flatten wan dikî yek perçe em nema karin dibê hayê me ji vê nuqtê hebe. Niha mulo kir niha li cem min bû yek perçe ez çilo bikim ez wê bigirim û ez çawa bikim wê biqulpînim ji ber ku ez siya wê derxînim. Min qulpand ahwilo hêdîka ez bikişînim. Wala xwedayê ez dîsanê bigirim bê ahwilo ji min re baş hat. Niha ez çi bikim? Ez hinkî ê li ser kar bikim. Ez karim ahlvê de piçekî zelal bikim û bi firça xwe jî werim aveyanê bi monola bi bi soft brush wê dînim û jê birê hêdîka li jor bibim. Dixwazim veya piçekî bêtir li ser kar bikin hinekî firçayê bikin airbrush ya mezin dixwazim rihniyayê zêdetir bibe hinekî Ferat bi daxwanê bibe. Dîsanê werim vê de û wê zelal ewlo bikim. Qatê piçekî tarî. Ez piçekî ana bi karê xwe dilîzim hinekî dixwazim xweşiktir bibe, diyar bibe ji min re. Bala xwe danê bê me çawa Belê bi rastî pir xweş bû. Luqman em karin time lapsa wê jî bibînin. Ji kerema xwe bila ez mezin bikim ew ku em time lapsa wê jî bibînin niha. Belê. Ez hema dibêjim belkî nîv saet jî nebû Luqman tiştekî wisa balkêş û xweş ku temaşewanê me jî karin li cem xwe rûnin demê wan heye li mal in îşekî wan tune dernakevin ji ber koronayê karin tiştekî ewsa xweş ji xwe re çêbikin pir xweş dest xweş Luqman bi rast. Belê Ferad ev me îro ser clipping mask yanî me xwest ku em clipping mask û û ya Alpha her duwa ser wan biaxivin, çawa me bi kar anî. Me her du karîbû em dîmenekê çêbikin. Bi vî rengî got em clipping mask û heger em clipping mask bi kar neynin çiqasî zehmetiyê dide me karê me û heger em bi kar bînin çiqasî asan dike. We veya nimûnak bû em dikarin gelek bi sedan tiştê wilo çêbikin. Yanî ez tenê reng biguherînim niha ev şiklê ku min çêkirî ez karim wê hilînim gelek tiştê dinê derbasî nav bikim reng biguherînim. Veya di riya kar de ez bawer dikim wê gelekî baş vegerûn ser kar bikin û ez bawer dikim ku yanî ev ev xeleka me me wilo me behsa vî tiştî kir dibêm qey wê baş bi ji bo we ku hûn li ser bisekinin û bi kar bînin. Ferad ez bêm ê me ji aliyê min de ez Gelekî spas dixwam bi rastî pir pir baş bû îro pir westiyayî dîsa hêvî dikim temaşewanê me jî dilê wan bûbê wan tiştan. Gelekî xweş bû, gelekî balkêş, bi formên cuda tiştekî wisa xweş derkevê. Spas, ez dibêjim heta hefta bê roja sêşemê, duwazdehê nîvro bi dema Washingtona paytext, Luqman, em xatir bixwazin, Belê Firat. Xatirê we. Belê. Gelek spas, hetanî sêşemê bimînin di xêr û xweşiyê de. Temaşevanên hêja yê Dengê Amerîka, şopînerên me yê tora civakî Facebook, Twitter, Instagram û YouTubeê. Her roja sêşemê demjimêr duwazdeh nîro bi dema Washingtona paytext. Ez Luqman Ehmed bi rêka weşana zindî dibim mêvanê malên we. Ji bo birnamak taybet ya hunera nîgarkêşiyê, ez ê teknîk, şêwazên cêwaz yên vê hunerê bi we re parve kim. Wê çavê me li nerîn û daxwazên we bin.